مامسا فلمت بابي فلك Bavê felek. نه بيدري Bavê. خبنا بابي فلك Bavê تناسكره felek tê naskirin. شخات مامسا جنده Mamosê gund me rast. بله ما مراك كلام هو سر جرجي Eh, جبر هنيك بحثا جربك Bahsa gir bikim gir bixwe tiştê li gor lîkolîna li gor dîrokzana dema mîdî de jî wekê anha çawa tê kirin û xezawat û êrişên di wê demê jî de hatin kirin. Hinek gotin ji bo nuqtê elame yanî bên xwanê kirin lê hineka isbat kirin gi parastinê. بله Parastinê qiral li jor ava dikin li derdora wê ew bêjin kesên şorjger kesên esker xwe didan derdorê li ciyê bilind heta xwe diparastin. Ji ber gê hinek alav tê hat derxistin berî bîsî salekî hatin li vê de lê nerîn lêkolîn kirin û sekinandin. Ji ber nedigirekî de pirê gira di mentîqê di Rojavayê Kurdistan de yek jê şor Tilhelafê girê wehşikê tilbên derê hatin anî hinek dîtin mühendisekî Eyranî bû Kurd bû Kurdê Eyranî bû got ez tiştê divir dibînim di ormiya û sina jî dibînim. Yani tiştê li ser Wek çi ye? alava hatin dîtin dîroka mîdî Ha. dîroka mîdî çêkirina kwîza li vir bixwe wekî febrîqakê bû mamelek kwîza hatibû derxistin ji ber gê her mitrokê her 10 santêm li cîna tê dikole kwîzên boş vala heynê mere nas dike wana ji bo ne mexzûn bi kar tanîn. Ev kwîz ji bo ne mexzûnê av ji bo mexzûnê penêr ji bo ne mexzûnê ji bo ne debiyê malê bi kar tanîn ev gir bixwe pirê wê qafik derdikevin û kwîz derdikevin. Tiştê ku em dibînin demekî ax ji vê de hat kişandin kevçîdan derdikir. Kevçîdankê sıfır. Ji gotin mada sıfır tê de bû yanî temenê wan nêzîkî 2000-3000 sal bû. بري ميلادي Berî mîladê ji hindirê gir derketine. Bi desta hatine çêkirin divê gir de me dîtin piştî gitrêksiya axiraştinê bi xwe yek jê midîtin yanî. Mezin bûna wan heqwese bû kevçê sıfır bû hînê neriziya bûn dibin axê de bûn. بله مامسا Nehiştin dewletê nehiştin dirîj bike ji ber gelek tişt ha dîtin dewletê sekinandin. بله